گەودە بە مەراقەکی هەست کرد کو قەرەنفیلا بێ ئومید لاقرتی بکە di nav rûpelên pirtûka xwe ya biçûk da bi temara şiyariyê pêşin kir pişçavên xwe girt keserên xwe paşmayî bi çîman dişûpand qada berderekî sivik digot xewna wê bi dizî bin dest dike ji kerva hêdî hêdî hate wê cîhana we ya bedew xew bû bi çîmin xemxwariyê bi tewatî li paş rûkeniyê wê da winda bû bi ser xwe hatina devê wê ya lerizî bi nefş dilborî li ser nermiya balgiya wê da firî wek ayazê leylana wê ji paş pencereyê ve pê de çû perdeyên wê ya xewlê çûyî diqdiqand li ser gulîstana beramber ve diyar ketibû qerenfîla bê umîd a şermîn neraza bû fêrîkirina barê wê dişûpand dîmena xema wê ya giriyayî xuyanî dike ta jê ra bibêje dema şiyar bibe çi pê kir dema ew xa kiribû ew xew kiribû perdeyên sor dîm bûn birêya dîmena hemşera gewdeya şiyar ya nermbûna hevrişmê li ser nîvînê da xwe kir bi tenîkî xwe zîvirand baniya mermerkirî pêçand keldomanek ji xûnava giyanê we ya dorgirtî bi tû û tariya sar bi seranserê piste piste xwe şiyar bû şehdarî newazên wê dişûpand di şanûya keserên wê da bi nermî di binçengên wê yan zuha da derbas dibû nivîn xemgîniya we ya keç diramiya bi giraniya hayhûyên wê yên bi tayê deryayê ve da girtiye çerçev gewdeya we ya liyan hembêz kir wek sirûdek mest heta dawiya xulekê cefayên bestê û gefê tahiyê hevxist kotanvanî çûbû ku sirûda xwe ya niştîmanî di nav hemikên wê da binivîse wek ajanekî xwebexş di navbera xêza aveqetan rûtbûna we ya jûrîn û jêrîn da xwe derbas dike di devê nêvkê wê da terpilî awaza hatî ji aliyê şeva bêşermî bedenga temara wê temam kir kêlikên xwe ji keserên wê birbû yên baran û xûnavê li ser erda reşatiyê şandibû û dema stêr kir awazên şevê bihîstin ji nişkê ve li ser mil sîng û piştê wê hatin xwarê mîna xalên qehweyî reng laşê wê wergerîn bû li gerestêrkekî cihêbûyî ji gerestêrka dagirtî mirin gemarbûn û qircir